Ser civîna Xwecehiya Encumena Niştimanî ya Kurdî li bajarê Dêrikê, ez ê berê xwe bidim mêvanê xwe birêz Elî Îbrahîm, Serokê Xwecehiya Dêrikê ya Encumena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyeyê. Tu bi xêr hatî birêz Elî, civîna we li Dêrikê çawa birêve çû? Nexwastim ku yekem car e piştî vekirina nivîsgehan hûn civînên xwe bi aşkere li dar dixînin. Li ser çava zor spas. Spas bo te jî. Kak Heqîqet îro bi rastî em civîna me me li darê xist saet yazdehê roj li baregeha Partî Demokratî Kurdistanî Sûriya civata me ya Encûmena Xwecihî bajarê Dêrikê civata mehane bî. Ya yanî îtîyadî bî. Teban di vê civatê de em ser gelek xale sekinîn. Yek jê xale esasî li cem me em sekinîn li ser yekrêziya mala kurdî û yek helwesta mala kurdî. Di wir de em tev de alîkar bin hevdu re hemî tiştî pêk bînin ji bo xîtaba siyasî kurdî bibe yek. Di vî zerfê heye ku em miletê me tê re dorê. Ev zerfê hesas û gelek muhim em divê vî zerfê he em xwe li ser hevdu de em Ser hev de bimê. Belê. Ve xaseten ê ku em îro were dansandin dostê me, dostê hereka kurdî û dostê Meclis Wetanî Kurdî hemî jî ev dostê me ji me dixwazin no etrafê kurdî di Sûriye de yekrêz bibin û yek helwist bibin. Taban me gelek nêrînê me û hewldanê me li ser vî esasî me em li ser sekinîn û me ev guftogo di civata xwe de kir û me tekesî kir no bedîl ji yekrêziyê re û ji yek helwistiya kurdî di hundirê Sûriyê de tune ye. Ew esas e dikeve xizmeta miletê me û qediya me de me gengeşe kirin. Yanî we daniye pêşiya xwe ku piştî vekirina nivîsgehan karê we wê çawa birêve biçe? Belê, me her we beriya niha jî me karê xwe ti ca nerewestandiye. Karê me beriya ofîsa jî me me karê xwe kiriye û di wextê ofîsa de jî me daymen me karê xwe kiriye. Em niha jî karê me yê li pêşiya me niha carek dî em wê tekesiyê dikin Eno proje Encûmena Wetenî Kurdî di hundirê Sûriye de projek wî qewmî ye. Ev proje he em di vê projê de divê em dibînin ew proje ku xizmeta qediya me û miletê me dike û a ku em li ser wî bernamejî kar dikin Em dibînin siyasetekî herî selîm û siyasî ye û baweriya me jî no em Sûriya, wed'ê Sûrî û ezma Sûriya ji xwendina me ji ji wed'a re çareserî çareseriya wed'ê Sûriya bi tevayî em dibînin çareserîk siyasî, çareserîk siyasî silmî. Her we çareseriya eskerî û û uslûbê eskertarî û û li tişta li ser erdê ev bêtir wed'ê Sûrî û ezma Sûrî xerab dikin û teban em wek Encûmena Wetenî Kurdî em xwe dibînin nûnerê miletê xwe, miletê Kurd di Sûriye de û em li ser hemî asta navxwe û eqlîmî û asta dewlî em vî karî dişopînin. Em dibêjin divê çareseriya siyasî, çareseriya siyasî di çarçova mesarek dewlî û hizb ya hela ezma Sûrî bi riya merceiya Cinêv ya yek qerara 2254 û di ser va qerarata de hel bibe, nêv de pirsgirêka Kurdî destûrî yen çareser bibe û tesbît bibe pêşeroja Sûriyê. Birêz Elî dawîn pirsyar ew e, we biryar da ku hûn bûne û helkeftên meha Adarê vejînin yan hîn we biryar nedaye? Belê, em jî ji xwe taybet em li ser wê jî xalek esasî bî li cem me cedwel emalê me de em baş li ser sekinîn. Em meha Adarê dibînin meheka Kurdî. Hemî êş û azar û xweşî û nexweşiyê miletê Kurd teban di vê meha Adarê de hene. Nexasim yekê Adarê bîranîna babê netew ya miletê Kurd Barzaniyê Nemir û herwe heştê Adarê cejna jinê û dozdehê Adarê roja şehîd. Û çardehê Adarê dayikbûna Barzanî Nemir û şazdehê Adarê me ev tev de û heta Newroz me hemî jî ev xalegan geşe kirin û me tev de jî xistin bernamicê xwe de û me cedwel ji kar me jê re danî û me lijnek jî tesbît kir ji bo îdara va munesebata û em va munesebat temamî ihya bikin em wek Meclis Wetanî Kurdî û alîkariya miletê me îşellah. Pêşerojê me em amade ne em va tişta tev çalakiya pêk bînin. Çalakiya meha Adarê. Birêz Elî Îbrahîm, Serokê Xwecaya Dêrikê ya Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê gelek spas ji bo beşdarbûna te.